Ev der Klûba Hezjêkiriyên Karûbarê Ezmanî ye. Sê xwendekarên Zanîngeha Dîcleyê di laboratuvarê de bi kelecan li ser projeyekê dixebitin. Veysel Îpek serokê klûbê ye. Ew bi zanyariyên xwe rê dide ber endamên klûbê. Em şeş sal e di Diyarbekirê de, di Dicle Üniversitesi de em çalışma ê havacî kulübê em dikin. Îcar çalışma alaniyê me em derin ser daxa, ser tepa em difirin, yamaç paraşûtê dikin. Îcar çalışma ê em ê en son ew e drone e. Weysel û hevalên xwe bi çêkirina gelek firokeyên destî bi sedcaran ceribandina firandinê kirine. Herî dawî wan dronekî bi destên xwe çêkirine. Ev dron ji dronên adetî tu kêmasiya wê nîne. Drona destê me de normalde fiyatê wî 5 milyar û nîva ye. Lê belê ji bo ku her tişî em çêdikin yanî malzeme belkî ji derve tên ama yapiştirmeyê wî, malzemeyê wî û em tev bi hev ve datînin ji bo ku ji derve nayê yanî ji yurt dişî nayê fiyatê wî zehf piyad be tê yek û nîva. Endamên klûbê li hewşa zanîngehê ji bo bidine nîşanê me drona xwe amade dikin û dem dema firandina wê ye. Di hewşa zanîngehê de dron difire û em lê temaşe dikin. Ji ber ku li bajarê Amedê firandina dronan hatiye qedexekirin, operator nikare zêde bilind bike. Xwendekarên zanîngehê ji bilî dronê firokeyên din jî li ber çavên me diceribînin. Ev jî firokeya ku wana bi temamî bi destê xwe çêkirine ye. Ev firoke wek balafirekî mezin e û hemû fonksiyonên wê li gor balafirên mezin hatiye diristkirin. Cenab jî endamê klûbê ye. Cenab dibêje ku heke piştevanî ji me re hebe, Em ê van projeyan mezintir bikin. Armanca me, hedefa me em bi destê xwe tişta çêkin. Tiştê me rê çêke daha baş dibe. Em bi xwe çêke geliştirmîş ki vana bifirîne. Hevalê me yê öğrencî hebin, em bala wan bikişînin vê derê. Ji bo çêkirinê em dixwazin balê bikişînin, ji me re alîkarî çêbe. Em. Klûba Hezkiriyê Kar û Barê Ezmanî şeş sal berê ji aliyê Rektoriya Zanîngeha Dîcleyê ve hate sazkirin û heta niha 148 endam li xwe girtine. Mehdî Mutlu Rûdaw, Amed.